Temaşevan hêja helbete salek û çend roj in êdî qonaxeke veguhêz li Sûriyeyê ye. Esed nemaye der encam Heyet Tehrîr Şam çû Şamê êdî xwe bi formekê dî nîşa da. Ehmed Şare bû serokê qonaxa veguhêz ya Sûrî. Li peravên Sûrî gelê xirab serê Elewiya hat. Berpisekî Elewiya dibêje helbete bi Kurdistan 24 ev daxuaniya dabû ku 17,000 Elewî kuştine. Li Dûrziyan li başûrê vî welatî li Suweyda çi bi serê wan nîna. Çavê her kesekî lê bû gel û digel Kurdan Bakur û Rojhelata Sûrî ew ê çi çawa tev bigere. Rêkeftina dihê Adarê hebû lê ew rêkeftin ser erdê nehate bicîkirin. Êdî niha bêguman şer ketiye di meriyetê de. Bedir Mela Reşîd, akademîsyen lêkoler li Qamişlo digel me ye. Kak Bedir dema te baş be. Gelek cara me behsa vê pirsê kiriye. Bîra te ye dema ku rijêma Esed ketiye Elinda sibê min û te bi hev re rewş nîqaş kir. Gelek keyfxweşî hebû. Lê me got hêştan zî ye. Berê xwe bike ji bi serê Sûriyê têt. Ewal Şêx Meqsûd Eşrefiyê çêd bît gelo tu nabînî destpêka şerekê mezin e li hember Kurdan? Dema we xweş be birayê hêja. Bi rastî wek te got yanî wextê gi rejîma Esed ket ew kêf û şanaziya pir mezin li ser me hebû. Ana jî gi tê hişê mero em rojek ji rojê dîrokê bû ji ber gi mero heya ana jî nikarîbû di pêşeroşê de bifikire, bipojine yan gi ne gi Esed li desthilatdariyê maba. Lê mixabin yanî desthilatdariya Sûriyeyê nû yek ji di mesela yan nexwediye biryarê yê Şam nexwediya Dîmeşq yanî nexwediya biryara bi temamî li ser xaka Sûriyeyê û bi taybetî li aliyê em bêjin bakurê Sûriyê ba Helebê û wa herêmê bakurê Helebê, rojhilatê Helebê û rojavayê Helebê Ji ber heme alozî li wir derdikevin û wek temaşevanê hêja dizanin em jî dizanin ge ew grûpê ew ê gi bi ser artêşa niştimanînî Sûrî berê ve girêdayî ê gi wek derbasî Efrînê bûn dagirker kirin wî çaxî hem aliyê serê kaniyê wan de re jî ew grûp li wê dekê bûn û ew grûpê han li cihê xwe man. Mixabin me gelek cara anî ziman û me evaya ji war da xuya kirin ge ev grûpê han çênabi li va herêmê han bimînin ge herêmê di rastî qesedên û hesedên e ji ber ge di berê de evana grûpin hatin çêkirin û damizrandin bi siyasetekî bi daxwazekî tirkî bû yanî piştî Artêşa Azadî Sûrî nema di 1016, 17, 18 ev grûpê han hatin çêkirin ji bo xatirê ge em bêjin ciyê herêmê ge tirkî dixwazi tê de siyaseta xwe bi rê ve bike, ew grûp alîkarê wê bûn di wan tişta de. Ew grûpê han li cihê xwe mane. Ji ber wilo mixabin ev aloziyek ji Kewata birêz Bedir, yanî ev grûpe beşek nîne artişa Sûriyê? Bi serê xwe tev digerin? Yanî îca artêşa Sûriyê gi bide xuyakirin gi ev ne perçek jê ne, mana wê nayê bide xuyakirin gi ew ne desthilatdar e li ser va grûpê han û li ser Sûriyê tevî. Wextê gi ana ev alozî, ev meselê wisa çêdibin, êrîşê ser Kurda çêdibin, tehdîd çêdibin, ê di xwe bêdeng dike yan jî piştgiriya wa grûpa dike. Ji ber gi gi em îro bên li ser xaka Sûriyê û nexşeya Sûriyê binerin gi ti van herêmê di bin kontrola grûpê li aliyê Tirkî de jî ti jê derxe, desthilatdariya Şamê dimîne li ser Şam, Heleb, nave nava nava Sûrî. Û ew jî ciyên aloziyê ewlekariyê pir tê mezin in, gelek cara belkî hûn dibînin gi meselê dijî Elewiyanî gi li Humsê çêdibin, li li çola ew li dervî Hemayê çêdibin, aliyê yanî gelek ciyên dijî aloziyê ewlekariyê derdikevin. Ji ber wilo îro tu vê xakê ev xaka han erê grûpê li wir de di nava artêşa Sûrî bi xwe de ne lê heya ana biryara esleşkerî A va grûpa mero nikare teqez bike ge belkî 10 sedî bi biryara a Şamê tê girêdan. Ji ber Kewata ge madem wisa ye gelo bo her du taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ku hewlatkên sivîl tê de ne têne armanckirin. Gelek cihên din hene berokên şer hene, çeper hene bo vê rê gelo? Me li vir jî di sê sedemê sereke tên ziman. Yeka jê ge tax her du tax em bêjin çemberkirî ne. Ji wextê rejîma berê jî çemberkirî bûn. Piştî ew rejîma Esed hat rûxandin jî wilo ma. Ev dizanin yanî hem çekdarê ê bi taybetî ê bi ser Tirkiyê bi girêdayî ge çi êrîşekî operasyonekî mezin li dijî em bêjin Rojhilatê Firatê çê bibe li aliyê li aliyê Qamişlo bê, Dêrikê bi wan de ra bige, operasyonekî leşkerî dest pê bike, Helebê bibê. Idlibê ne ciyekî yanî Eşrefiye û Şêx Meqsûd ciyekî ewlekariyê nî lawaz ji bo wan e. Ji ber xortin ciwanên Kurdî yanî qehreman tê de ne. Gelek sala li berxwedanî kiribûn li wê dekê. Bimîn ciyekî aloziyê. Mesela di dua îro Doh wek ku teva di şopan de bi Îsraîl re rûniştina bi Îsraîl re çêbû, bêhna Şamê em bêjin bi tevahî jî derxist û wek ku belkî we di şopan rûniştina li Parîsê çêbû, wezîrê derve yê Tirkî li wir bû. Ê ma çi îşê te heye wek wezîrê Tirkî ji derve gitê li Parîsê di navbera Sûrî û Îsraîlê de bi. Û mixabin tiştê gitê ziman jî derketî heya ana ji wê lihevkirina di navbera Sûrî û Îsraîl de wisa bijî tiştekî jê ji bo xatirê berjewendiyê Sûrî tune, tevahî tiştê gi Îsraîl dixwaze Kewata erênî birêz bû. Ev Bedir, ev jî pirseke giring e helbet yek ji pirsên min bû. Te hinekî cab da lê em ê berfirehtir lê bikin. Mijara Îsraîl û Sûriyê. Tu zanî piştî nemana rejêma berê Îsraîl heta nêzî Şamê bûye. Yanî gelek dever jê destê wê de ne li hember Durziyan. Te dît halwêstê wê çi bûye li hember Elewiyan. Heta berdewam bo nimûne Tirkiye û Şamê jî Kurd tometbar dikirin ku peywendiyên wan digel Îsraîlê hene. Demekê de wan bi xwe rêkeftin li Parîsê digel kir. Kewata ew rêkeftina digel Îsraîlê gelo? Gelek caran serincî ser hande bo ku Îsraîlê alîkariya Hesedê dike yan egel Hesedê bixwin Îsraîl wê alîkariya wan bike. Kewata ev rêkeftina bi xwe taşan sedemek e. Ku rewş bi vî awayî tund be, hikûmeta Şamê bê minet be digel wan grûpên çekdar ewên te behs kirî. Yanî rêkeftin mero kar bi alîkî wisa bixwîne bêhtir di navbera Tirkiye û Îsraîl de û ji bo xatirê gi Tirkî dixwaze xwest xwe di hundirê yanî başûrê Sûriyê de Yan di cihê Sûrî hundirîn di nava Sûrî di xwe bi cih bike, Îsraîl li wir bersivekî wînî pir tund hebû. Heya hinek dibêjin dibê çend yanî çend cîn hebûn aloziyên çêbûn Îsraîl belkî derxistibin heta dijî Emerîkayê. Ji ber naxwaze Emerîka têkev cîkî di ew cihê hanê lê heram bibe. Yanî lê nikaribe di wir di wek em bêjin operasyonê xwe nî leşkerî bike di aliyê başûrî Sûrî de yanî. Ji ber wilo ji aliyekê bi ev rêkeftin bêhtir di alî di belkî di di em karibin da her du welata. Di mesela ge danûstandin yan lihevkirinê Kurda bi Îsraîlê re bi Kurd jî piraniya miletê Kurd û netewa Kurd û siyasetmedarê Kurd giyan wê biryarê lê mixabin medya me ne wek medya wana bi xurt e. Ge Îsraîl îro li pişta Kurda ba ê kesekî nikarîba tilîka Kurda bi xwîn bike bi rastî. Ji ber îro em dibînin Swêda ne bajarekî bi hêz e, hêzekî leşkerînî tê de xurt tune û ne bi em bêjin ji sedî pênca HSD jî tune, lê hikûmeta Şamê nikare nêzîkî wê bina bibe. Mixabin tiştekî îca ji aliyê pirsa tenî gi ser va grûpê girêdayî bi Tirkî ve Îro ev lihevkirina han gi bi rastî bi va berjewendiyê Sûrî nehatibin berçavkirin tê de tev ê Îsraîlê bin û heya ana û ji alîkî vi ê Tirkiyê bin tê de bê her her kîja welatê di kîja di cihê xwe bigire bêhtir ev grûpê gi bi ser Tirkî vê bêhtir karibin xwe li wê dekê bi cih bikin û xwe bi hêz bikin ji ber gê bê îro bêjin Belê belê birêz Bedel, tu zanî jî ki di nava siyasetê de hiç tiştê mustehîl ne bi taybetî siyasetkirin Rojhilata Navîn Ser esasê mesîrê şiûban, xwîna xelkê ku çiqas rewş wisa ye. Li Sûriyê foksa herî zêde ser Kurdan e. Ser destketiyê tan e, ser rewşa wan e. Kewate di çarçovê vê hemû ew pêşhatên me behs kirî. Çarenivîsê Kurdan, Bakur Rojhilata Sûriyê tu ça dibînî gelo? Zane îro çawa em carna ez wilo bi dostar dibêjim bi aqilê xwe nî em bêjin bi tiştê biçûk em ji dinyayê dibînin em tiştekî biçûçik ji dinyayê dibînin li gor em bê ezmûnê destê me de edewatê destê me de îro tişt rewşa kurdan ne bes li bakurê Sûriyê îro rewşa kurdan li bi taybetî li sê pirçê Kurdistan em bêjin wek wek şitlekî gijnûv re derdikeve şitlekî azadiyê nîjnûv re Bi ser rûyê erdê ve tê. Li îro li Rojhilatê Kurdistanê jî xwepêşandan hene, xwînekî pir pîroz û mubarek tê rijandin li wê dekê û ev çend sal in xwepêşandanê Rojhilatê Kurd serekeyê wê, serkêşiya wê dikirin. Ew xwepêşandanê ana gi Rojhilata Îranê tê. Ez dixwazim ser vê jî piçekî bisekinim. Gi îro metirsiyê dixe dilê sê çar hêzan li herêmê bi rastî. Ev du hêzê gi Ji şerê Çaldîranê bi taybetî çêbûye heya îro ku Kurd di bin destê duwa de bûn. Hem aliyekî Faris bû hem aliyekî Tirk bû. Li Rojhilatê Kurdistanê îro Kurd rengekî ji rengê xweseriyê di federaliyê bistînin, sê perçê Kurdistanê derdikevin ji cara yekem ji 500 salî heya. Heya îro ve ji wê em bêjin atmosfera a erd û yanî ecwaê wê, qeweta wê, desthilatdariya a Farisa û a Tirka erê nebûne dewlet lê ji Belê birêz Bedir ev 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 rewşeke gelekî dîr û dirêj e ez tu ew te behs kiriye. Em behsê rewşa henûkeyê dikin ji ber ku rewşeke henûkeyê ya dijwar heye. Kewata tu niha li Qamişloyî tu rewşê dişopînî. Tu dizanî jî ev grûpên çekdar çiqas tund in. Çi bi serê xelkê Suweydayî na, çi bi serê xelkê Elewiyanî na. Ji revandina kiçan, destdirêjî kirin, îdamkirina li ber çavê mal heye tasfiye kirine. Biçîk û zarok li ber çavê dayê û bavan kuştine, dayê û bav li ber çavê zarokan kuştine. Kewato ew gelek tund in jî li hember Kurdan ji ber ku ew Kurdan hêjta xirabtir jî ji van dibînin. Kewata gelo hêza Kurdan heye xwe biparêzin gelo? Weke Hêza weke cihên dilê ne heye. Hêza Kurda heye, hêzekî Kurdanî pir baş heye, pir xurt heye. Hêz yekbûniya Kurdanî gi di konferansa Qamişlo çêbû, daxuyaniyên gi ji Herêma Kurdistanê derketin di li ser zimanê Serok Mesûd bi, çi li ser zimanê rûniştina Kak Mesrûr û a Kak Mezlûm Ebdeyî bi hev re çêbû. Evana giş nameyên xurt bûn ji gelê Rojava re. Mixabin ev grûpê han tundiyekî wanî a taybetî gi dijî Kurda hebe gi bi sedsala yanî ev bêhtirî em bêjin 70 salî gi Be'es mêjiyê wana dagirtibû bi dijminayiya Kurdan û îro ji roja xwenî wextê şoreşa Sûrî jî dest pê kir mesela radîkalîbûniyê gi di nav wa dibela bû radîkaliyanî oldarî gi di nav wa dibela bû ew jî bi astekî di derxistin ji mesela tundbûniyê de ji ber wilo metirsiya gi li ser Xelkê Kurd heye pir mezin e. Lê hêzê Kurdî em bêjin di taxa di her du taxa de bi taybetî em bêjin alîkarî ji war divê, alîkariya medyayê ji war divê, a wek divê yekîtiya rêza Kurd ji war divê, alîkariya gi meriv bide daxuyakirin ji ji cîhanê re gi îro Kurd daxwaziya tiştekî perçebûna Sûriyê nekirine, daxwaziya ti komkujiya nekirin û komkujî nekirine. Kurd daxwaziya Ge ew rengekî ji rengê rêveberiya xwe bin, ji ber wilo ev qeyse metirsiyê komkujiyê li ser wa hene. Ew tundîtî li cem wa heye lê înşala Kurd miletekî bi hêz e îro ne wek sedsaliya berê ye. Belê birêz Bedir Mala Reşîd, akademîsyen vekoler li Qamişlo ya Rojavaya Kurdistanê gelek spas.